Berî mawekî li mihwerê Neweran ku dikevîte beramber bajarê Mosilê bi dîratiya 10 kîlometran, çekdarên Daiş hindek moşekên çêkirî havêtine pêşmergey ku bi madê klorî hatbûne çêkirin. Di encam de çendîn pêşmerge nexweş ketin û êkser veguhastine nexweşxana Tengaviyan li Duhokê. Şe'ban Mihemed Şerîf êk ji birîndarên ewan guleyan bûye, ewên bi klorî hatine pirkirin, bo dengê Emrîka çîroka xwe wesa dete xoyakirin. Daişê Daişa ji bê sîlehiya xwe ji bê çekiya xwe hindek mûşekê çêkirî yê wan xwe çêkirîn madê kloriyê kiriye nav wê danayne me ema êk ji wan ez bi xwe bûm nêzîkî 6-7 mîtreka êk ji wan mûşeka bi def min ket û ew mûşekê jî çi saç me jê neçûyne bes dîkêleka geleka geleka spî xir hate nuqta min de. Û ez pîçekê gêj bûm, ez gelek koxîm, hindî bêjî ez koxîm. Heta nêzîkî 10 deqa ez koxîm piştî hingê dilê min rabû. Wextê dilê min rabûy eşnîka pîçekê yanî mirtah bûm û ew dî bûm. Bes ez herê gêj bûm piştî hingê. Heta çend rojekê piştî hingê ez baş bûm. Elhemdulillah. Gule çêkiribûn bi destî, madê klor tê de bû. Em li niqta serî bûn, me werkirin. Rûndikî çavê me hatin û dilê hevalê me rabûn. Hinde hevalê me bê serûber bûn. Me hewaleyê xestê kirin, xestê hewaleyê Duhok kirin û tesîrekî ji hevalê me hate girtin. Ew gule wa bi destê xwe çêkiribûn. Li vê dirkê li pişt cemaetê ev e nuqta me li vê dirkê li pişt cemaetê de hûn. Li vê dirkê li ber sîngî de bûn sotrêt me bes sîngî ketin dikê li ser cemaetê de hate xwarê bêhna wan a teng bû. Leşê wan pê sor bû. Rondik çavê wan de hat nexwarê. Dilê wan rabû ew ê dilê wan rabû çêtir bêhna wan çêtir hoş ev ê ku nerabû ev ê nerabûn virê kirine bêhna wan teng bû haletê wan a gelek nexweş bûn pê. Her di evê mijarê de rêveberê nexweşxana Tengaviyan li Duhokê tekez kir ku birîndarên moşekên klor tê de li cem wan hatine razandin. Belê xoşbextane gelek kartêkirina wesalê nehatbû kirin. Bûn hindek şûa û hatine çareserkirin bes ew cora nebû ku meselen bêjin em pesend dikin ku bêjin ev e ku tiştekî kîmyawî bûye. Yanî mexseda te ne curekî kujek bû? Ne, ne curekî kujek hate çareserkirin û îlacê pêtivî bû hate dan û rewaneyê malê xwe bûn. Heciye bêjin li gelek mîhwerên pêşmergey moşekên klor tê de ji bal Daiş ve hatibûne havitin, belê tanoke ziyanên giyanî nebûyne û tenê nexweş ketîne bo mawê çend rojekan. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil Mîhwerê Neweran.